Li şeva 29 meha borî firokên cengî yê Tirkiya bordûmana mezargehê Şêx Îslamê Dêreşê li gundê Dêreşê kirîne û bi yekcarî avahiyê mezarê navbirî ji nav biriye û zerar û ziyaneka mezin jî bi rez û baxên xelkî ragihandiye. Lê ya bûye cihê heybetiyê li cem hewlatiyên gundê navbirî. Nêzîkî deh rojan ji wê bordûmanê borîn û tano ke hîç layanekî hikûmî sera evî cihî nedayne. Hişte kes nehatiye vêrê ku berê xwe bide tê ku mesele şe çi nîne. Ku dê ov ke ov neke. Yo duyê jî heke ev ev mekane yanî li edekê dî bo yanî do alem dinyayê xirab ketin. Heta vê gavê kes dê deke ve xelkê Îranê bo an Ereb bo no yanî do hezar hezar mizareke dinî ve ku têkî do mehwe ken ku çawa li ber qedê wî kiriye. Bo bax û bîstanên me tayê Tirkayê bûzûman kirîn û gela zar û ziyanê gihandîne me bîstanên me pîç kirîn. Hêşta kesekê jî xwe nêkiriye xizan ku her ecêb e. Dê bûn ge qerebûkên çêkên çênokên gela zar coze kirin. Belê me kiribûn hemî me kiribûn me hinde şo kiribûne pitat, pîvaz, dexel me kiribûn jî kesê xwe jê nekiriye xizan heta vê gavê. Seroka Lijna Şînwar û Geşt û Guzar li Civata Parêzgeha Dihukê jî wiha bû me daye diyarkirin. Demê têne qesifkirin, nîjankirinê wê zor dê bi zehmet bîtin û her çend em ê di qeyraneke darayî de ew jî dê bîte hokarek ku ev şînware bi zîtirîn wext nehête nîjankirin. Dubare ez dibêjim pêtiviya em pêk ve Paristina van cihên xwe yê şînwarî bikein, cihên xwe yên geşt û guzarî bikein da xelkê me mifa ji van cihan werbigrî. Raporteke bi têr û teselî hatiye çêkirin û ev raporte jî me destpêkê amaje pê dayî ku raporteke vekiriye. Her demekê arîşek çêdibît yan qesfek çêdibîtin ziyanê wê menteqê çi ne berdewam em tomar dikein. Şêx Elî Hekarî ku yê berniyasê bi Şêx Îslamê Dêreşî Lê çerxê pênciyê mişextî yekem tekiya Sofyatiyê li gundê Dêreşê ava kir. Ku navbirî yekem kes bû ev rêke înaya Kurdistanê. Layanên peywendîdar jî tenê dişên ji navbirina evî mezarê di tomara zerar û ziyanan de tomar ken. Bê ku sera awî cihî jî bikin. Nîhat Ûremarî NRT, Gundê Dêreşê, Sinûrê Qeza Amêdiyê.